Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Ebu Musayê Eş'erî Xwedê jê razî bê. Dibê Resûlê Xuda gotiya, ev hê jî hedîsê me di behsa hêviya ku ji rehma Xwedê em qut nekin. Dibê roja qiyametê wê Xwedê Teala her misilmanekî wê yekî Yehûdî yan yekî filah wê bike fidayê wî, wê teslîmî wî bike. Wê bêjî ha ev fidayê te yê ji dêl êgir re. Yanî ev ê misliman naçê cehenemê, Xwe Teala di şûna wî de wê yekî Yehûdî, yekî filah wê bike fidayê wî di agir de wê bişiqîne. Yanî ew cihê wî mislimanî ku di cehenemê de ku çibane cehenemê, cihê wî yê cehenemê wê were teslîmkirin ji yekî Yehûdî û filah re. Û ku ew ê Yehûdî ku êdî misliman bane wê neçibane cenetê. Gava wa jî îman anîbane vî yê Yehûdî vî yê filah ku îman anîbane wê neçibane cenetê. Belê wê çibane. Ê cihê wî cenetê. Ê ji bo ku îman neaniye neçû cenetê. Cihê wî cenetê ma vala. Wê xwe dane wî ji cihê wî yê ku ji jêr mayê wî jî bide wî yê misliman. Wa fî riwayetin anhu an Nebî qala, Yecî'u yewmel qiyameti nasun minel muslimîn, Roja qiyametê hinek misliman, însan ne misliman wê werin bi guneh ne weke çiya. Yanî gunehê wan qasî çiya ne jî wê xwe dane hemû ji wan re efû bike. Belê. Yanî gava mesela niha tu vê hedîsê tê bêjê xwe dane yekî yehûdî û yekî filah dike fidayî yekî misliman. Belkî zora hineka werê. Ya li zora wan werê li zora wan nebe. Piştî ku Resûlê Xwedê hale gotiye, pêxember hate gotiye, Îslam hale gotiye, ji bo ku dilê wan nemêne, ji bo ku li zora wan neçîne em vê hedîsê veşêrin. Em naveşêrin. Wilo ye. Di bila vê Yehûdî îman anîbana. Evê Yehûdî Xwedê Teala di Tewrata wî de jê re gotiye, evê Filah Xwedê di Încîla wî de jê re gotiye pêxemberê axirzeman, pêxemberê min ê a ê dawiyê kî ye hûn ê îmanê wî bênin. Di bila wa jî îman pê anîbana de qena Xwedê Teala jê xilas kiribana. Kîtaba dawiyê Qur'ana Kerîm bila îmanê pê bênin di qena cenet ji wan re jî bê. Xwedê wilo bêje, Dibê ê ku îmanê pêxemberê min î dawî newênê li ba min kafir tê hesêbê. Ha ku niha piştî Muhammed re, piştî Quranê re pêxemberekî nû ku werê, kîtabeke nû ku werê, em hê jî li xwey Muhammed bin, em em dev ji Muhammed naqirin, em dev ji Quranê naqirin, em li xwey vî pêxemberê nû, kîtaba nû em naçin, em jî dibine kafir. Yanî şayet ku werê, lê nayê. Xuda Quranê gotiye Xatemunnebiyîn, Ev Muhammed dawî ku xilaseka pêxembera ye. Pey vî pêxemberî de pêxember newate û piştî vê gava pêxember nehatin kîtab jî nayê û piştî vê Quranê de kîtab li dînayê heta qiyametê ev pêxember e û ev kîtab e. Ha heke Xwedê di Quranê de ji me re gotibana û vî Muhammed ji me re gotibana di pey min re wê pêxemberekî dî were weke ku Îsa gotî di pey min re wê were navê wî Ehmed e. Ku hatene me mecbûr in pey wî herin. Ê va Yehûdiya îman bi pêxemberê şûn xwe ve Îsa neanî. Pey Îsa re Muhammed hat îman bi wî jî neanî. Ê bûne kafir. Gava mot bê kafir bê hene cehennemê li zora hene kaç. Ya ma cennet cennet malê te û milkê te ye. Milkê Xwedê ye. Xwedê kê bêxê kê nêxê de esil ew e. Xwedê Teala dibêje ez ê ku îmanê bi min newênim van kafirê Yehûdî û filaha dibê ez kafir in ez ê wan bikime cehennemê de. Ê diha re qeweta te bi Xwedê bikeva wa ji nav ropê Xwedê xilas ka zora Xwedê biba wa têxe êdî tu têxe cennetê de. Qeweta me pê nakeve. Ji kurê Ömer Xuda jê razî bê dibê ji Resûlê Xuda bihîst yeqûlu yudnel mu'minu yewmel qiyameti min rabbihi. Roja qiyametê bawermend yê nêzîkî Rabbê xwe werê kirin. Însanê bawermend wê nêzî Rabbê xwe bibe. Heta wê xwe Teala wilo Qeweta xwe dênê serê yanî îdî qeweteke çi li wê em wê dê nizanin yanî manewî qewetek wê bikeve ser wê gunehê wî pê bide îqrarkirin ê. Bêjê di vê de dibêjê dibê wê stara xwe yanî ser. Erê wê stara xwe dênê ser heta yada kenefehu aleyh datînê erê sta erê setra xwe wê datînê e tamam rast e. Xwedê dibê heta Xwedê Teala setra xwe datînê li ser gunehê wî e û gunehê wî pê dê îqrarkirin. Yanî wê pê bidê îqrar erê wela ya Rabbî min ev guneh ev guneh kirin. Dibê şahid sêde. A wê bê ma tu filan gunehî tê bîra te tu zanê ku te ev guneha kiriya. Ma tu filan gunî zanê? Wê bê belê ya Rabbî ez zanim. Xuda wê bêjê min ev gunehê xwe fe innî setertu aleyka fi dunya min di dinyayê de ev guneh li ser te veşartin, min nehişt kes pê behesê û hazê niha jî wana exfîruha leke elyewm ez ê îro wa ji te re bixefrînim. Wî dî feyu'ta sehîfete hesenatî dî kaxiza xêrat kine nav Rabbê wî de guneha Xwedê hemû efû dike ê kaxiza guneha nema. Ê gava kaxiza guneha nekete nav Rabbê wî de a xêra kete nav Rabbê wî de ew ê herê cennetê. Yanî ha gelekê bawermend Xwe Teala wilo li wan dike wan welo tobe jî nekiribin Xwe Teala wan efû dike û wan dişêne cennetê. Divê kurê Mesûd Xwedê jê razî bê behs dike dibê zilamekî dest da pîrekê yanî pîrekek maç kir. Zilamekî pîrekek maç kir. Hate ba pêxember û jê re got got ya Resûlallah min gunehek kir. Got îro min pîrekek maç kiriye. Ev ayet nazil bû. Rabû dî piştî vê meseleyê re vî zilamî xetakek kir. Dest da pîrekekê. Pîrekek maç kiriye. Poşman dibe. Tê ba Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe ya Resûlallah hal û meseleyê min xetakek kiriye min gunehek kiriye. Poşman bûye. Ê însan çiqa gunah bike gava poşman bibe wê tobe bike û Xwe Teala gunehê wî efû bike. Yanî dev ji maçkirinê biqere welew zina jî kiribin. Zilamek û pîrekekî bawermend bi hev re zina kirin. Araqê bixwin, faîz bê, îçkî bê, qumar bê, yanî çi guneh kiribin bila bibin. Gava tobe bikin, poşman bibin, Xwe Teala çi dike? Gunehê wan efû dike yanî efû ji kîsî Xwedê ya. Tu nikaribê ma çima Xwedê wî efû kiriye. Ya yanî ma te çi weke niha ev telefona min e. Yekî telefona min şikand, min jî dengê xwe jê re nekir, min got tu şinabî. Min got telefona min e. Telefona min şikand li erdê de, li bin guhê dîwêr de telefona min şikand. Ez dengê xwe lê nakim, ez wî efû dikim, ez bê canê te sax bê, tu şinabê, ez pê de naxeydim. Hûn karin qîma xwe neyên bê na wala wî ceza bike. Ê tu karê wina bêjî? Ya ma telefon ne telefona min e. Ez pê de dixeydim naxeydim, ez wî ceza dikim nakim, ez heqê telefona xwe jê distêm nastêm ya we çi ye? Tu karê bê na wala qîma min nayê. Telefona te şikandiye gerek e tu wî ceza bikî, ger tu jê bixeydî. Ya ma telefon ne telefona min a. Ez lazim. Ev însanê ha ebdê Xwedê ne li buara Xwedê gunehek kirine. Xwedê jî dibêje halo bikin ez ê gunehê we efû bikim. Tu karê bêjî na wala çima efû kiriye. Na. Rabûy da ayet nazil kir. Got wa eqîmis selata. Li mêja xwe bike terefeyn neharî her du terefê biro yanî sibehê û êvarê. We zulefen minel leylî û tiştekî şevê jî yanî li mêja mexrebê û li mêja eşayê tê ew jî bi şevê çêbê. Li mêja xwe bike her du terefê biro û şevê yanî mexrebê her pênc û li mêjê xwe bike. Innel hesenatî yuzhibne seyîatî Muheqeq xêr guneha dibin, xêr guneha efû dikin. Fêm bû? Yanî te ev xêrek te kir, hedîsek nabêjî pey her gunehekî re, te gunehek kir piştî her gunehekî re xêrekê bike ew xêr yê wî gunehî efû kê. Bi şertê ku gunehê biçûk bin ha. Gunehê mezin, gunehê mezin îlla gere bi tewbê bê. Te gunehekî mezin kir, weke eraqê, zinayê, îçkiyê, qumarê, sebê, xeybetê, nemîmê, ev gunehê mezin gere îlla bi tewbê bê. Lê gunehê biçûk, weke te dest dabê pîrekê, te merhebayî dabiyê de û destê xwe dabê hev, te maç kiribê, ev gunehê biçûk, Ji bi dilê de xêrekê. Te xêrek pey wê re kir. Di navbera her du limêja de gunhê ku biçûk ku çêbûbin ew limêj wa dikine kefar. Ji înê heta înê gunhê ku di navbera wa de çêbûn Xwedê dike kefar. Bi ava destmêjê re te destmêj girt ew gunhê ku te bi destê xwe te bi çavê xwe te bi lingê xwe te bi destê xwe kirin bi ava destmêjê re ew guneh têne xwarê. Êdî maneya wê ne ew e naxwe Ê de ez ê niha ji xwe re guneha kim, piştî wê re ez ê çim destmêjekê girim, ez ê nimêjekê kim ew gunehê min ê efû bin. Na, ê Xwedê Teala dibêje wela teqrebû zina, nêzîkî zinayê nebin. Yanî me got zina gunehê mezin e. Ê nêzîkî zinayê nebin. Ê tiştê ku em ho nêzîkî zinayê dikin çi ne? Got tu pîrekê re biştexilê, yek be ez ê bi keçikê re jî biştexim. Ez ê dest bidimê de. Em ê bi tenê mênin. Ez ê wê maç kim. Ê hindo hindo ev destdan û maçkirin û bi tenê mayîn û ştexalandin û hindo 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 diçê ba çima? Ba zinayê va. Ê hindo hindo diçê ba zinayê va. Ê tiştekî ku bo heram gerek tu xwe nêzîkî wê nekî. Belê. Ev ayet li ser vî zilamî nazil bû, got, Ev xêrê te yê wa gunehê te bibin. Îdî ew zilam ji pêxember re got, got, Ma ji min tenê re hal wê ya. Yanî ez tenê yanî bi gunehê min efû bû bi vê mêjê û bi va qenciya. Pêxember got, got, Na got, ummeta min hemû wilo ya. Ummeta min hemû jî gava gunehek kirin, piştî wa guneha re xêrekê bikin, ew xêr wî gunehî efû dike. Ava tenê em gor rehma ji rehma Xwedê ne bihêvî bê. Nebê wala min ev guneya kirina xwe Xwedê min efû nake. Na tu li mêjê xwe bika taat û qenciya bika wê Xwe Teala wa gunehê tê piçûk înşallah efû bike û ê mezin jî bi tewbê wê Xwe Teala efû bike. Ji xwe ayeteke dî Quranê dibêje Bi in tectenibû kebaîre ma tunhewne enhu Eger wan gunehê mezin ku me nehiya we jê kirî hûn xwe ji wan guneha dûr bikin, yukeffir enkum min seyyiatikum wê Xwe Teala gunehê we yê dî mayî ê piçûk wê Xwe Teala efû bike. Gunehê mezin neke, gunehê piçûk jî wê Xwe Teala efû bike bi destmêjê, bi limêjê û bi nor waqên çêtirê. Ji Enes Xwedê jê razî be dibê zilamek hate ba pêxember got ya Resûlullah got wala min gunehek kiriya yanî gunehekî got ceza li min bikeve. Ka cezayên bide min. Li mêj hat bû wextên mêjê pêxember li mêj kir wî jî bi pêxember re mêja cemaet kir. Wextê ku li mêj xilas got ya Resûlê Xwedê wala min gunehek kiriye ka cezayên bide min. Got ma te mere mêş kir? Got belê, ê gunah xwe Xwedê te efû kir. Maşallah. Ha. Nedin li xeta xwe vegeraya, xeta xwe de israr nake. Ê ne got êdî neqlekê wî zilamê beriya niha neqlekê çûwe pîrekek maç kiriya û xilas carekê lingê wî şewitiya. Şeytan neqlekê ev guneh pê daye kirin. Poşman bûye. Weke ku haja pîsî xwaribê poşman bûye. Tê ê Xwedê jî wî efû kê. Ê lê ku bêna xwe her roa her roa ez ê bi keçika re biştexim, her roa her roa em ê dest bidin hev, her roa ez ê wê maç kim bila û maç kê. Ê wilo nabê. Naqlekê tu şemitî, lingê te şemitî, te guneh kir, poşman bûbe wê Xwedê te efû kê. Ê her ro sinetê te ev a. Her ro tu bi keçika re radibî û rûdinî. Her ro bi telefonê tê masajê ji keçika re tê bişênî, keçikê ji te re bişênî. Her ro tê bare xeber tê. Her ro hûn ê li parqa li devera ha hûn ê destê we di hev de hûn ê bigerin. Ê tu her ro wî gunî dikê. Gere lazim e tu xwe jê xwe dikê û êdî tiştê mayî wê Xwe Teala efû bikê. Dîsa ji Pêxember aleyhîsselatu weselam bê. Qîma Xwedê tê, Înnallaha leyerza anil ebdî, Xuda ji ebdê xwe razî dibe, qîma Xwedê tê, ku hema en ye'kulel eklet, hema tiştekî bixwe û hemdê wî bike bê ardê hemd ji te re bê li ser bê xwandê. Yan avekê qurtek av vexwe û hemdê wî li ser bike bê ardê hemd ji te re bê, hema qîma Xwedê bê jî tê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhemdulillah li ser vê avê. Qirka me ziwa bûbû, ne bi vê ava ku Xwedê dayîbana, me yê nikarîbana biştexilê hinavê me qirka me ziwa bû, heya bê hemd ji te re bê em pesnê te didin. Pesnê tu kesî dî em nadin. A qîma Xwedê bi vê jî tê. Ji Ebû Mûsa Xwedê jê razî bê dibê Înnallaha muheqeq Allah destê xwe bi şev vedike, yanî rehma xwe deriyê tobê bi şev diveke, Liyetûbe, deqene tobe bikin Mûsî û neharî gunehkarê bi ro. Ê ku bi ro ji xwe re guneh kirina, Xuda destê xwe bi şevê dirêjî wan dike, deqene ji xwe re tobe bikin. Yanî deriyê tobê ji wan vekirî dihêle. Û heya bi sito û vedike destê xwe bi neharî, destê Xwedê bi ro jî î vekiriya. Yanî meqsed haşa ne got destê Xwedê hene. Yanî manewî mane ji me re dibêje kînayî ya. Deqena gunehkarê şevê ji xwe re tewbe bikin. Yanî mane wê şev û roj deriyê tewbê ji vekiriya heta tetlu'a şemsu min mexribiha heta ku roj ji rojava Niha ro ji ro rohilat derdikeve di roava re çê ava. Îdî roja qiyametê wê roj ji roava derkeve. Heta hingî deriyê tobeyê vekiriya. Bes e. Ev jî hedîseke dûdirêj e, bila bimêne derseke din înşallah. Hedîsa xweş e seyda. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemîn.